Pêveçûn, mîna giyanek veguhestî di nav ferehiya cîgehê de, tu siha min û ne ez. Rûniştgehên bêdeng, virmorên pêş asoyê, zerhimî di hizrê min de xanenşîn dibe, rûtirşî di meşhedê pêveçûnan de dilop dike, li dema ez û vekişandina roniyê di cîgehê de. Dem li qurzikên tenahiya dîkel de winda dibe û ciha te ey rûqayîmê wekî bayê rûtirş di kakilkê nişkivînê de ye. Dengên xwînê di nehişbûnê de coş dibe, nexşeyên belavbûyî di teha nemifayê de gokek lingan tê wir dikin, nizanin çi li paş henaseyê de heye. Meşhedek bêdeng û hin meşhedên nêm temamkirin çi li paş spîbûnê de ye ji bilî te. Ey tozgirtiyê bi belaweliya êşê de, bi sirûdên demborînê û bayê dîlbûyî de tu dorpêçkirî, di tariyê de felcî bûye, berkenê xwe di firaxên mêrgên ciwan de rûdikî. Te ronî daye di nîvê zerhemiyê ezmên de, nepeniye tu di vê asmanê de.